Niha meqûl e wezareteke tûl û erd, wezareteke ewqas mezin li Şamê dev ji karê xwe dev ji her tiştî berde, bicive û biryarê bide, çi bide wê biryarê? Nabe welatî pîvazên Sûriyê bi xwe re derxînin derve. Bi rastî qet nakeve serê min. Ev jî karê aqilan e, bifikire. Yek diçe Ewropa, pîvazan bi xwe re bibe Ewropa yan jî li gumrigê ew pîvaz têne girtin. Nakeve serê we jî bêguman. Mesele çi ye? Çima? Goya divê berhemên xwemalî, berhemên mihellî yên navxweyî yên Sûriyê werin parastin. Çi be jî di netîceyê de pîvaz e. Derxînî derve çi ye, dernexînî çi ye, serî binê hemû pîvazek e. Temaşe bikin, Wezareta Aborî û Bazirganiyê li Sûriyê biryar derxist ku nabe tu welatiyekî Sûriyê hinek berhemên navxweyî derxîne derve. Kesên ku bi qaçaxî jî wan berheman derxînin derve wê werin girtin û cezakirin. Lîsteya xwarinên qedexeyê jî ji bo derve hatine derxistin ji 16 cureyan pêk tê, di serî de pîvaz cih digire, ard in, çêlek in, bizin in, mih in, şekir e, savar, frîk û hinek berhemên din yên zîraetê ku li Sûriyê têne çandin. Tiştekî antîke çê, tiştê antîke bi rastî li Sûriyê çê dibin. Qedexe ye tu pîvazan para bibî derve. Eger werî girtin jî wê te ceza bikin. Tu dibêjî belkî li derve pîvaz tune ne.